Belê min ke nexweşxana giştî ya Bêdar îdara serbixwe ya Zaxo ev li ke şegerê topbarankirinê ku li gundê Ferexê hatiye kirin cihê geştyaran bûye ku erebê me yê Iraqê û birayê me hatine topbarankirin ew jî şegerê hindê bûye ku birîndar û kuştî hebûyne. Jimara birîndar ev ê hatine nexweşxanê me yê Zaxo û Duhokê jimara wan 22 kes bûyne. Mixabinî ve jî 9 şehîd bûyne. Ji wan 22 birîndaran 16 birîndarin li nexweşxana Bêdarê giştî li Zaxo bûye. Ew jî pênc ji wan hatine niştergerkirin û şeş li wan şeş wan birîndara jî nika li Tengaviya Duhokê ne sê ji wan hatine niştergerkirin. Baş doktor kesê nêpêcî neştergeriyê û rewşa tenduristiya kes ji wan xetar xetar e. Heta nika ew birîndarê hatine niştergerkirin li tewara Duhokê sê ji wan e ku yek ji wan singî wê hatiye vekirin yê dî jî zikê wê hatiye vekirin yê dî jî milê wî ye. Ev li nexweşxana Bêdar hatine nişterkirin du ji wan e her dem li dest li wêrê pêt ve hatine birîn. Sê dî jî zikê we hatine vekirin ku rewşa we heta nika em neşên bijin ku cêgîr e. Diviya 24 saet ser ve biçin da bizanin ka rewşa we cêgîr bûye an ne. Eza hemî nika her neh cenaze li pizîşkiya dat li parêzgeha Duhokê ew jî êt hatînin ewî dikirin yanî kelaştin û êt hatîne fehskirin wereqê tu hemî êt hasîl kirîne heta biryara bête dan ku ev cenaze çawa bêne rewanekirin bo xwarê Iraqê. Ekîd ev birîndarê ku hez ket li vêrê çareser bîtin ew di cihê vêrê hene çareserkirin hemî pêdawîstiyên pizîşkî bo hatine terxankirin bi emrê Serokê Hikûmetê Herêma Kurdistanê ku her pêdiviyek bîtin pêdawîstiyek bîtin bo bihête kirin wek birayê me Iraqî û her wesa teklîfa cenabê Wezîrê Tenduristiyê Herêma Kurdistanê kir Doktor Saman ew jî bi rêkê ve ye ku digehîte Zaxo wextekê kêm de ku rewşa birîndara bibînîtin her pêdiviyekê hebîtin ku bihêne raspartin bo bihêne.